Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Radyo Rya Teze dest bernamaya xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyo Rya Teze ji bajarê Moskvayê ez Bêlas Turkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftê carekê zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yên ku weke 30 û 35 deqeyan bersîva pirsên me didin der barê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêvî ne ku îcar jî bernamayê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Gudarên delal ewa yekem bernamaya me Civak û Siyaset ya sala 2019 ye. Em hêvî dikin ku îsal gelek bijarên xêr û qenciyê beşdariya mêvanê xwe em ê analîz bikin û raberî gudariya we bikin. Sala 2018 bo civaka Kurd herêmên lê dijîn Îraq, Îran, Tirkiye û Sûriyeyê de saleke tijî biyar û qewimandinên baş û xirav bûn. Biyara herî giran êrîşên ser Efrînê bûn û girtina bajar ji aliyê artêşa Tirkiye û grûpên çekdar yên girêdayê wê, herwiha rejîma Îranê bi mûşekên dûravêj bingehên sereke yên HDK û HDK'î Herêma Kurdistana Îraqê li bajarê Koyê bombebaran kirin û hejmarek ji kadroyên van partiyan û lîderên van di êrîşê de hatin kuştin. Herwiha li Herêma Kurdistana Îraqê roja 30 Îlonê hilbijartinên herêmî û parlamentê pêk hatin û Doktor Berhem Salih wekî Serokomerê Îraqê hat hilbijartin. Herêm û bajarên Kurdan li Tirkiyê jî girtin, dadgehkirin û binçavkirina çalakvan û siyasetmedarên taybet endamên HDP'ê berdewam dibû. Herî dawî bûyarên ku 2018 li pişt xwe hiştin, rewşa aloz ya herêmên Kurdan, Rojava li Bakurê Sûrî bûn û gefên Tirkiyê û hatina leşkerê Sûriyê bo nava Minbicê piştî ku Yekînayên Parastina Gel, YPG, daxwaz ji Dimeşkê kir ku da ku bi hev re axa xwe ji êrîşên Tirkiyê biparêzin û berevaniyê ji yekîtiya ax û gelê Sûriyeyê bikin. Bûyarên piştî biryara vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûrî gelek senaryo û planên nû li ser paşeroja Rojavaya Kurdistanê tê destnîşankirin. Di gelek dezgehên ragihandinê û di nav kesên pispor û siyasî de jî tê gotin Rûsya û Amerîka li hev kirine ku ji bo Kurdên Sûrî herêmeke federal bê avakirin. Piştî biryara vekişandina hêzên Amerîkî û daxuyaniyên rayederên Amerîkî ku gotibûn em heta ewlehiya Kurdên Rojavayê pêk neynin em ê leşkerê xwe wenekişînin, Serokê Amerîkayê gefa cezayên aborî li Tirkiyeyê xwaribû eger êrîşî Kurdan bike. Ev yek nakokiyan navbera Amerîka û Tirkiyeyê de çêkirin û avakirina navçeyeke aram bi kûraya 32 kîlometra li nav axa Sûriyeyê. Tê zanîn Rûsya, Sûriye û hêzên Sûriyê Demokratîk naxwazin Tirkiye wê navçeyê kontrol bike, lê Tirkiye dixwaze wê navçeyê bixe bin kontrola xwe. Aliyên siyasî Rojavaya Kurdistanê û Bakurê Sûriyê dibêjin eger navçeyeke aram bê damezrandin pêwîst e li ser çavdêriyeke navdewletî be, ji ber ku eger li jêr destê aliyeke tenê be yan jî ji aliyê Tirkiyeyê we bê birêvebirin wê zordarî bêtir ser xelkên deverê bêne kirin. Berî çendekê jî Serokomerê Tirkiyeyê Erdogan ragihand ku di çarçoveyê çêkirina devereke aram li Sûriyeyê û Rojavaya Kurdistanê ew dê herêma Minbicê ya li Bakurê Sûriyeyê bistînin û radestê xwediyên wê bike. Piştî van hemû biryaran her du aliyên Kurd û Tirk ji bo çareserkirina pirsgirêkan berê xwe dan Rûsyayê. Heta niha Rûsya bi weke konkretîk piştewaniya xwe ji bo daxwaza Kurdan yan jî daxwaza Tirkiyeyê nîşan nedaye. Lê roja Înîya derbasbûyî berdevka Wezareta Derve ya Rûsyê Maria Zakharova ragihand, Destpêkirina diyaloga di navbera Kurd û Şamê de girîngiyeke wê ya mezin heye, ji ber ku dawiya dawî Kurd beşeke mezin ya civaka Sûriyê ye. Hêzên Rojavaya Kurdistanê rêvebirî radestê Rûsyê kiriye ku rê li vegera desthilat û serweriya hikûmeta Sûriyê bo wan deveran didin ku sala 2011 ve ji aliyê Kurdan ve tê birêvebirin. Lê mercê wan ev e ku hikûmet rê bide ku asteke otonomiya Kurdan li Sûriyê hebe. Derbarê van mijaran herva biyarên siyasî yên rojane li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Sûriyê me mêvanê bernamayê Birêz Selah Elemdarî, siyasetmedar û endamê Partiya Yekitî ya Demokratên Kurd a li Sûriyê El Ehde, endamê Desteya Siyasî ya Partiyê zelal kir. Gudarên hêja, berî destpêka hevpêwîna me ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mêvanê bernamayê. Selah Elemdarî li çayê Kurmanc Efrîn yê Sûrî sala 1964an hatiye dinê. Li Unîversîteya Helebê ya Sûriyeyê dîploma endezyarî girtiye. Sala 1981ê di nav karê siyasetê ye û îro endamê Polîtbûroya Partiya Yekîtî ya Demokrat ya Kurd li Sûriyeyê nivîskar e û bi dehan gotar û analîzên siyasî di malperên kurdî û erebî de hatine çapkirin. Bi zimanê kurdî, erebî, rûsî diaxive û dipeyîve. Îro digel malbeta xwe li bajarê Bonê ya Almanyayê dimîne. Birêz Selah Elemdarî re ji studyoya Radyoya Rya Teze bajarê Bonê ya welatê Almanyayê re em bi radyo telefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr birêz Selas, gelek spas ji bo beşdariya cenabê te di bernameya Civak û Siyaset de. Dem baş, hûn sax bin û bi xêr bin. Kerem bikin. Birê salek Kurdên ciyanê rewşa Rojavaya Kurdistanê em baldarî dişopînin û berî salekê bîstê çileyê 2018 de artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar êrîşî Efrînê kirin û piştî şerê 58 rojan Efrîn hat dagirkirin. Zêdetir ji hezar welatiyên Kurd yên Efrînê şehîd û birîndar bûn. Di weke 250 hezar welatî jî bi neçarî devder bûn û Efrîn Wêran bû. Hûn baş pê dizanî her wiha bi hezaran erebên Sûrî li Efrînê di mal û milkên Kurdan de tên bicîkirin û bi sedhezaran darên zeytûnê hatine birîn û desteserkirin û rê nadin koçberên Efrînê wekî vegerin ser mal û milkên xwe û welatiyên Efrînê ji heta niha di wê tirsê de dijîn. Gelo bi nêrîna cenabê te Kurd Efrînê dê vegerînin? Wê vegerê. Efrîn wê vegerê xwediyên xwe, ê vegerê Kurda, wê vegerê ew kesên ku darê zeytûnê di çiyayê Hawarê û Lelwînê de çandine. Ji ber ku di dîrokê de bi dirêjiya sedsala ew xwediyê Efrînê bûn. Dewleta Tirk dewletek dagirker e. Projeke wê heye qirkirina Kurda, çi Kurdên Kurdistana Başûr, çi Kurdên Kurdistana Bakur û çi jî Kurdên Sûriyê îro bi derfet Ketiye destê wan, hinekî xuya dikin, hinekî xwe dane nasîn ji xelkê va, ji jiyanê va wek miletekî pêş ve rû, wek miletekî xêrdaxwaz dike azadiyê û selametiyê, mafê xwe di dilê Sûriyê de dixwaze. Yek li heza dewleta Tirk û serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan nayê. Ji ber wî ji xwe re kirine armanc û hedef qirkirina Kurdên Sûriyê. Ji ber ku Kurdên Sûriyê heger derfetek wan hebe tiştekî bi dest xwe xînin, Wê hinkî bandora wê, tirsa wî ew e ku bandora wê li ser Kurdên Bakurê Kurdistanê hebe. Efrîn wê vegere xwediyên xwe, lê hema ne wilo, belkî ne salek e yan şeş mehan e, belkî dirêjtir e. Ji ber ku Efrîn çû bi lihevkirineke navnetewî, destê dewletên mezin jî tê de hebû û ev du li ser hesabê Kurdan razî dikirin. Wê ew muadele li ser erdê bê guhertin û ji bo wê jî Efrîn wê vegere. Lê heta ku ew li ser erdê tê guhertin ne mana xwe Kurd wê di xew de bê. Kurd divê berxwedanê bike. Kesê me yê Kurd ê ku li wir îro dimînin li Efrînê navê wê berxwedan e. Kesê me yê ku li derdora Efrînê li herêma Şehbayê li benda ku vegerin mala xwe ew jî berxwedan e. Kesê bey ku îro li welatên Ewropiya bela em bêjin nanê devê zarowê xwe bi hesab dixwe ji bo ku sed euro 200 eurokî bişînê xelkê xwe yê hundirê Efrînê ew jî berxwedan e ji ber ku îro salekê temam li hundirê Efrînê kar, şuxul, qezenc ji binî de tune ye heger ne bi alîkariya Kurdên me yê derva bê wê Kurdê hundir gelekî perîşan bikevin. Yanî Kurd divê berxwedanê bikin her kes di cihê xwe de çi Kurdê di hundir de yê ku li ser axa xwe û malê xwe mayî Çi jî guhê derketî derva divê her kes di cihê xwe de berxwedanê bike û em hinkî li derê xelkê xin, li hikûmetê dewletên mezin xin, em di alê xwe de em şiyar bin, em çalak bin û li hember wê wê muadela siyasî jî were guhertin, wê Efrîn vegerê xwediyê xwe. Êdî metirsiya vê yekê ye ku heman karê ku Tirkiye li Efrînê dike li navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê bêne kirin. Gelo di vê rewşa aloz û krîtîk de Biryar û daxuyaniyên Erdogan li ser çarenûsa Rojavayê cenabê te çawa dinirxîne? Recep Tayyip Erdogan xwedî proje ye. Ew û bi grûpa Birayên Misilman yanî bi erebî jî em dibên Ixwan El Mislimîn projeke wan heye. Projeke wan heye dixwazin vegerînin Rojhilata Navîn wek berî 150 salî Împaratoriya Osmanî vegerînin. Dixwazin kesek serê xwe ra neke, mafê xwe yê netewî kesek de'we neke, dixwazin gir bin destê wan de bê. Heta niha jî pir berpirsyarên dewleta Tirk fedî dibên, aşkere dibêjin û bê fedî ku Mosil û Kerkûk û Efrîn û Heleb ew jî erdê wan e, erdê bav û kalê wan e. Yanî timehiya dewleta Tirk di başûrê, di bakurê Sûriyê û bakurê Iraqê de jî heye. Yanî herêmên ku Kurd tê de jiyana xwe dikin ji Derya Spî heta nîv Zagrosê heta bi Îranê jî çavê wan lê ye. Dixwazin weke ku ez siyaset, siyasetmedar weke ku ez jê fêr dikim, dixwazin hecî derê ku Kurd lê jiyana xwe dikin di bin destê xwe kin ji bo nefesa Kurda bixeniqînin ji bo Kurda qir bikin. Serokê dewleta Tirk îro ev yek dayî pêşa xwe û bê fedî pirê cara jî gotiye, tedî cara dawî berî sê çar rojan got û got em ê nehêlibin derfetê nedin got Kurd got başûr bakurê Sûriyê jî bibe deriyekê genî wek bakurê Iraqê. Dîmek em tiştê ku li bakurê Iraq bûye ne bi kêfa wî bû ew nav lê dike goleke genî û tişte û heger ku Kurd bigihînin hinek mafê xwe li Swêd dîsa di nirîna wî de goleke genî bê. Mixabin. Birêz Sela, Serokê Amerîka Donald Trump biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Bakurê Sûriyê da û vê biryarê tirs û xemeke mezin cem Kurdan peyda kiriye ku Tirkiye êrîşeke dijî deverê li bin kontrola Kurdan bike. Bi nêrîna cenabê te bandora vekişandina hêzên Amerîka li ser pêşeroja herêma Bakurê Sûriyê dê wê çawa be û xêr û ziyanên vekişandina hêzên Amerîka ji bo Rojavayê Kurdistanê çi ye gelo? Bi dirêjiya pênc salan Kurd weke dostekî ya em bêjin dewletên cîhanê bû di şerê dijî DAIŞ'ê de ku wan dikir li Sûriye. Kurda wefadar bûn bi xelkê re û bi xwe re jî û seranserî çar pênc sala li hembera hemahengiya navnetewî şerê DAIŞ'ê kirin. Gor wê yekê Kurd hatin xiyakirin, Kurd cêdî careke em bêjin Birca Elysee de hatin pêşwazîkirin, li Londonê, li Amerîka hatin pêşwazîkirin weke kesên leheng bo şerê DAIŞ'ê kirin û tê de bi ser ketin. Lê biryara reîsê biryara serokê Amerîkayê da wî got hema li ser Twittera xwe gotibû em ê leşkerên xwe ji Sûriyê vekişînin. Di kirîna siyasî wek siyasetmedarekî di raya min de wê ev yek çênebe, wê heta ku hêza Amerîkî vekişê wê hinekî remziyeta wan li şûna wan bimîne. Ji ber ku di Xwendinên siyasî de çênabe Amerîka li Rojhilata Navîn hema wilo hêza xwe bikişîne û li şûna Amerîka jî dewletek wek Îranê ya Rûsya yan jî Tirkiya projeya xwe yê ser birayên misilman ve li şûna Amerîka bimîne. Ev yek Amerîka helbet wê Sazî hene, deste hene wê têra xwe bikîbin, hilînin û dînin tiştek got piştî biryara Trump hatiye ragihandinê, ez bawer im ev nirîna me yanê rast digîne ji ber ku Amerîka wê yanê bawer im ku wê ema wilo bi hesane ji herêmên Kurdî wê venekşê. Eger ku vekşê wê bandoreke gelekî tûj û tehl bê li ser Kurdan. Tiştê ku li Efrîn bûye wê dubare bibe li Kobaniyê, li Amode, li Cezîrê, li Qamişlê mixabin. Ji ber ku Kurd dorpêçê dane. Alîkî rêjgo ne dostê Kurda ye, alîkî jî dewleta Turk li seranserî sînorê xwe ya ku bi proje li ber qirkirina Kurda sekiniye. Yanî heger ku Amerîka ji herêmê vekişe, Kurd dimînin di navberê du fekan de, Turk ya nejadperest û ya Sûriyê ya ne dostê Kurda. Piştî biryara Donald Trump yan vekişîna hêzên Amerîkî, her du aliyên Kurd û Tirk ji bo çareserkirina pirsgirêkan berê xwe dan Rûsyayê. Heta niha Rûsya jî bi weyeke konkretîk piştevaniyê xwe ji bo daxwaza Kurdan yan jî daxwaza Tirkiyê nîşan nedaye. Lê berî çend rojan berdevka Wezareta Derve ya Rûsyayê gotibû ku destpêkirina diyaloga di navbera Kurd û Şamê de dibê girîngiyeke wê yê mezin heye ji ber ku dawiya dawî Kurd beşeke mezin ya civaka Sûriyê ye. Û hêzên Rojavayê Kurdistanê yanî rêvebiriyê radestî Rûsyayê kirine ku tê de vegera desthilat û serwêriya hikûmeta Sûrî bo wan deveran dide ku sala 2011 ve ji aliyê Kurdan ve tê birêvebirin. Tenê merceke wan heye ku hikûmet rê bide ku otonomiya wan hebe. Niha Kurd li benda biryara ji aliyê Rûsyayê ne bi nêrîna te gelo ev pirs vê çawa bê safîkirin? Kurdan xwedî projeke xwe û zelal hene, Kurdên Rojavayê Kurdistanê û Rêveberiya Xweser tê de xwestekên xwe wek em bêjin niştimaniyên dewleta Sûrî, Kurda ticarî xwe nedîtiye derveyî sînora dewleta Sûrî, heta bi dirêjiya van heyt salên ku tê de desthilata Sûrî li herêmên Kurda tine bû jî, Kurda xwe nedîtîtî. Dervayî Sûriyê. Ji ber wê Kurd îro hikûmeta Sûriyê, rejîma Sûriyê didin ber berpirsyarîkê dîrokî. Li wan vedigerin dibêjin va em dirêjiya heyt salan me axa Sûriyê parastiye. Lê em Kurd in, em mafê xwe dixwazin. Ji mafê me em dixwazin ku em herêmeke fîdralî bi dest xwe bibînin di hundir wê sînora Sûriyê û nexşeya Sûriyê de. Yanî vegerin wek berî sala 2011 an ku Kurd wek tune, wek miletekî dereca duduya û sisiya di hundirê Sûriyê de wê Kurd tu carî vê yekê qebûl nekin. Kurd mafê xwe dixwazin, dixwazin zimanê xwe bixwînin, dixwazin li ser erdê xwe bimînin, dixwazin dîroka xwe nûjen bikin, dixwazin rêvebiriya herêmê xwe bikin di hindira dewleta Sûriyê de. Ev jî ne tiştekî gelek pir e, Kurdan kanîbû dewleta xwe cuda jî çêbikiranda hundirê vê heyt salên çûyî de, lê bi aqil baş fikirîn ev yek nekirin. Îro dewleta Amerîka vedikişê, temam dewleta Sûrî kerem dikir vegerin xwedî li erdê xwe derkevin, lê hema ne wek berê vedikir. Îro hêzeke nû li ser erdê pêda bûye, îro gelê Kurd mafê xwe tînê ziman. Ev yek ez bawer im em jî wexta ku serdana Wezareta Derve yê Rûsyayê dikirî ber gotin ku got çima hûn hûn Kurd hûn we xwe teslîmî Amerîka kiriye hûn balî me de nakin. Me got va em tên va Kurdên me yê Rêveberiya Xweser jî li va dema dawî ez bawer im sê çar hevdîtin tên çêkirin. Kerem bikin dewleta Rûs wek dewleteke mezin xwedî hêz li ser erda Sûriyê rola xwe bilîzin rola dîrokî cidî ne. Berpirsyartî tên meselê lê bawerî 100% bi dewleta Rûsa jî tune ye. Va mesela Efrînê dewleta Rûsa û dewleta Tirkiyê li hev kirin bey Kurdan ku Efrîn ket destê dewleta Tirk. Êdî min got Rûs vê carê ji ber ku ne berjewendiya dewleta Rûs e, dewletek wek Tirkiyê û birayên misilman Ixwan Misilmîn va herêmeke fereh di hundirê Sûriyê de destê wan keve, neft û petrola Kurdan yan Sûriyan di destê Tirkiya keve. Wê ev yek ne ji berjewendiya Rûsya bê. Hêvî me ku berpirsyarên Rûsî vê yekê baş zanibin, Cezîre herêmên Kurda nexin destê dewleteke wek Tirkiye. Ku Rûs îro dibîne dewleta Tirk dostê wan e, lê hema di stratejiyetê de dewleta Tirk ne dostê Rûsa ye û ne jî dostê Amerîka ye. Dewleta Tirk tenê berjewendiya bejna xwe ye. Belê, her kes berjewendiyê xwe de. Osmaniyan vegerîne. Belê, Trump gefa cezayên aborî li Tirkiyê xwaribû. Birêz Sala, eger êrîşî Kurdan bike Tirkiye, li gorî cenabê te Amerîka heta çi astê amade ye ji bo Kurdên Sûriyê dijberayê Tirkiyê bike û bandora gefên Amerîka li Tirkiyê çi ye bi nêrîna te û daxwazên Tirkiye û Amerîka hev du digirin gelo? Weke hatiye xiyakirin ku Serokê Amerîka bi roj tiştekî dibe û hêvanê tiştekî din dibêje. Twittera xwe de tiştekî dibêje û hêvanê telîfonê Erdogan dike tiştekî din dibêje. Niha heta anha vê deqê jî 100% nexuyaye helwesta Amerîka çi ye. Lê di baweriya min de Lema erê dibêje. Amerîka Amerîka wê dostaniya Kurdan mihawele bike hinkî wefadar be bi Kurdan re ji ber ku dirêjiya pênc sala Kurd gelek wefadar bûn. Lê di eynî wextê de jî wê dewleta Tirk wê nexwazibe ziranê bi dewleta Tirk jî şirîkê wan yanî Şirîkê wan yê NATOyê ye jî ev. Hevpeymana NATOyê Belê, belê. Hevpeymanê wan yê sed salî ye ji avakirina Cumhuriyeta Tirkiyê heta îro tim û tim Tirk dostê Amerîka bû bi hezaran bi hevdu re berjewendiyên hevpar hene, şerîkatê wan hene, kampanyayên wan tev hev in. Ji ber wê ez dibêm siyaseta Amerîka îro wek gotineke Kurda heye, Dibe ne pez pir bibe, ne gur birçî bibe. Wê hinkî mihawele bike, yanî hinekî alî Kurda bigire wê hinekî jî alî Tirk, belê. Tirka bigire. Yek jî ne sehl e, ne ne hesan e, zehmet e. Wê heta kengî jî kanibin vê pîvanê bikin ez ê nizanibim. Navçeya Aram bûye mijara germ ya Bakurê Sûriyê. Serokê Amerîkayê Donald Trump avakirina navçeyeke aram bi kûraya 32 kîlometran nav axa Sûriyê ragihandiye û tê zanîn Rûsya, Sûriye û hêzên Sûriyê Demokratîk naxwazin Tirkiye vê navçeyê kontrol bike lê Tirkiye dixwaze vê navçeyê bixe bin kontrola xwe birêz Sala. Bi nêrîna cenabê te wê kî vê navçeyê kontrol bike û xêra vê navçeye aram dê hebe yanî xêr û ziyanên herêmên aram ji bo Rojavayê Kurdistanê çi ye? Cenabê te çi dibêje û helwestê Kurdan himber vê rewşê çawa ye? Herêma tampon ya ku reîsê ya ku serokê Amerîka qal dike cudatirî herêma tampon ya ku Recep Tayyip Erdogan qal dike. Recep Tayyip Erdogan berî pênc sala jî 2013 de qala herêma tampon kir bes li gorî xwe, li gorî beşa xwe. Ji ber wê ev Kurd baweriya me bi dewleta Tirk tune ye, rola dewleta Tirk di herêma Zapan de hebe yanê dijîtiya Kurdan wê tê re bibe. Kurd em dibêjin kerem bikin herêmeke Zapan bi biryareke navnetewî baş e kerem bikin em alîkar in. Herêmeke Zapan bi biryareke dewletên mezin weke Rûsya, weke Emerîka em dîsa Kurd wê alîkar bin. Herêmeke di navberî Kurda û Tirka de bi dirêjiya sînorên me hêzeke dîn, hêza kumên şîn ya Yekîtiyên Navnetewî yan jî dewleteke din yan jî yê kumê sor dewleta Rûsa ceme xem nîne. Lê tenê bi dewleta Tirk re problemê me hene. Ji ber ku dewleta Tirk ne hiyadî ye. Ji ber ku dewleta Tirk xwedî ecinde ye. Ji ber ku ew dijwartiya Kurdan dike. Ji ber wê baweriya Kurdan bi rola dewleta Tirk di herêma Tapan de tune ye. Yanî Amerîka dixwaze bi avakirina vê navçeyê birê Salih balansê çêke di navbera Tirkiye û hevpeymanên Amerîkayê yên li Bakurê Sûriyê. Lê hê ne diyar e navçe aram çawa û kê bi birêve dibe, Tirkiye çawa nêzîkî van daxênî û pêvajoyên dawî dibe û çi riyên alternatîf pêş Amerîka, li pêş Kurdan û li pêş Tirkiye ne. Rêka din weke carna ragihandin jî yanê qal dike, ev serdana Wezîrê Karên Derve yê Amerîka Pompeo yê ku çûye dewletên Kendava Erebî, Siûdiyê û Îmarat û Misirê û Urdunê, belkî ev jî ne dûrî vê yekê ye. Vegera va dewletên Erebî din ku balyozxaneyê xwe carekî din li Şamê deriyê wê vedikin, yimkin ew jî ne dûrî vê yekê ye. Di baweriya me de mimkin e ku li pêşa Amerîka projeyek hebe ku ev herêma tampon bi hêzeke erebî ne sûrî, hêzeke em bêjin îmaratî, misirî yanî ji Misirê hêzeke leşkerî û bi alîkariya dewletên Kendava Erebî. Mimkin e ev yek jî beriya Pompeo de hebe. Em ê ne dij bin. Dawiya dawî dewletên yanê Sûriye wek tê naskirin di Yekîtiya Navnetewî de welatekî ereb e. Em kurdî di hundirê vê welatê de di hundirê vê nexşê de ne. Yanê mimkin e heta niha ne diyar e ku wê çawa bibe ev herêma tampon lê di baweriya me de wê weke Erdogan dixwaze wê nebe. Em qebûl dikin ku hêzeke erebî bê, em ê qebûl bikin hêzeke rûsî bê, heta hêza rejîm ku têkeve sînorê herêmên me di destê hêza rejîm keve, em wê yekê jî qebûl dikin, tenê ne di destê dewleta Tirk de be. Berî çendekî, Şêwirmendê Ewlekariya Netewî ya Amerîkayê John Bolton jî dabû kifşê ku heta ku ji bo parastina Kurdan peymanek nebe hêzên wan ji Sûriyê venakişe û daxwaza Bolton jî ji Kurdan bû ku ti rêkeftin bi rejîma Esed re nekin. Yanî vê çiqas ji alî hêzên Sûrî Demokratîk ve ev yek bê bîstin û çawa danûstandina de nebin ev jî nabe nevisa û bi fikra te yanî cîbicîbûna federalîzmê Sûrî bi çi va girêdayê ji bê Kurdan û li gor cenabê te aliyên Kurd di vê pirsê de gihîştine tu encamekê? Divê Kurdan di vê yekê de biryara xwe standiye. Diyaloga xwe li bi rejîma Şam re berdewam e. Hêvî li Moskowayê hene, li Rûsa hene ku ewana bi ortecînê em bê bi wijdan bin ku vê diyaloga tê ajotin heta dawî bajon. Heger ji destê nîza rejîma Sûriyê were wê tiştekî jî hema mafê Kurdan nebê. Wê bifikirê ku wek berî heyt sala çawa bû wilo bibê. Em dixwazin me gazî dewleta Rûsa kiriye, rêvebiriya xweser şandeke xwe yê fermî hate bi Wezareta Kare Derve Moskoyê re rûnişt. Hêviya me ew e ku dewleta Rûs jî fêr bike, doza Kurdî di hundirê Sûriyê de ne tê çareserkirin, wê aramî tu carî li Sûriyê tune bê. Ger ku doza Kurdî bê çareserkirin di hundirê Sûriyê de Kurd xwedî mafê xwe bibin, zûtir bibe, wê çarenûs çara siyasî di hundirê Sûriyê de wê herê dawî wê serî bibe. Helkirina doza Kurdî wê tu carî li Sûriyê aramî çênebe. Di gelek dezgehên ragihandinê û di nav kesên pispor siyasî de jî tê gotin ku Rûsya û Amerîka li hev kirine ku ji bo Kurdên Sûriyê herêmeke federal bê avakirin. Tu çawa difikirî gelo? Yanî nîşana vê yekê heye tu vê nîşanê dibînî û ku Sûriye bibe dewleteke federal û otonomîke ji bo Kurdan bê çêkirin? Cîhanê bawerî kê ku bê mafê Kurdan wê çara siyasî li Sûriyê nerê serî. Ez bawer im hemî dewletên dinyayê cîhanê vê vê qenaetê vê bawerî. Vêca dewleta Rûs di baweriya min de difikirê ku bifidî Kurda yanê 70% 80% ji tiştê Kurd dixwazin bidê wan, Kurd bimînin di hundirê Sûriyê de wek dewleteke federalî. Ana îro Rûsya bi xwe jî dewleteke federalî ye. Em bêjin ew dixwazin. Dixwaze weke wa be lê Reîs Potîn, Serok Potîn kanê di hundirê va federaliyetê de desthilata wî gelekî bihêz e. Kanê em bêjin reîsê Engoşya rake yê Şîşanê dînê yanî rengekî ji rengê federaliyetê ne wek federaliya Swîsra yan a dewletê din wek federaliya a Rûsa. Rûs jî gihayê baweriyekê dixwaze di hundirê Sûriyê de federaliyeta xwe yanî rengekî kopî federaliya Rûsya Di hundirê Sûriyê de jî yanî mumkin ava bike. Dibêje Kurda dibêje tu biryarê bi bi Rûsa re ne negînin tu tu encama bi Rûsa re jî û bi rejîmê re jî hetanî ku em ji wer dibêjin em tiştekî dixwazin bikin. Mumkin e di siyaseta Bolton de yan a dewleta Amerîkî de tiştine din hebin yanê feretirî tiştê ku Rûs dixwazin mumkin e Bixwazin ku Kurd weke yanê dostekî Amerîka di herêma Cezîra Sûrî de ava bikin ku şirotên Amerîka ne bi diyalog û lihevhatinê bi rejîm re. Lê em Kurd dibê xwe nexapînin, dawiya dawî xeta diyalogê bi rejîma Şamê re bi alîkariya dewleta Rûs di ber vê yekê ber Belê. Ku Bolton gotiye nekir. Encûmena Rêveberiya Xweser biryara vekirina navendên hemû partiyên Rojavayê Kurdistanê derxist. Lê heta niha ne diyar e partiyên Kurdî yên Rojava çawa vê biryarê qebûl kirin birêz Salih. Yanî wela dixwest wekî ofîsê xwe vekin. Fikra min ev gavek baş bû bo awakirina baweriyê di navbera hemû aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de û ev yek çima çênebû bi nêrîna te? Gelo çima hêzên siyasî yên Kurdên Rojavayê yektiya wan tune ye û çi asteng li pêş wê yektiyê heye bi nêrîna te kekê Salah? Mixabin Kurdên me yê Rojavayê Kurdistanê wek hemî perçên Kurdistanê û yên wek hemî miletên dî yanî nirîna wan wê ne yek bê. Perçek ji Kurdan heye, parek ji Kurdan heye mixabin îro alîkariya heta dewleta Tirk jî dikin di dagirkerina Efrînê de. Yanî ev yek wê tim û tim hebe. Lê Kurdên pir yanî piraniya Kurda, piraniya partên partiyên Kurda li hev in, guhdarî hev dikin, diyara wan nêzîkî hevdu ye. Yanî 100% bê miletek tev de bi biryarekê bê ev yek jî wê zehmet. Piraniya Kurda Rêveberiya Xweser wekî 10 12 partiyê din jî li dorê hene nêzîkî wan e ku em ê diyaloga xwe bi rejîma Sûriyê re berdewam bikin, em perçe kirine ji vê welatê ku navê xwe Sûriye. Lê helbet wê Kurdên din jî hebin, wê ne wek vê nirînê bin. Ê me Kurdên Sûrî, Kurdên Rojavayê Kurdistanê mixabin destdirêjî di nav me de pir e. Yanê destê birayên me jî di nav me de dirêj e. Destê dewletên dagirkerên Kurdistanê, çar dewletên Di nav me de destê wan jî dirêj e. Ser wê bandora vê yekê jî li ser me heye ku jimara partiyên me pir e û helwesta me jî pirê cara ne li nêzîkî hevdu ye. Ev yek wê derbas bibe. Piraniya Kurdan îro siyasetmedarên Kurd piraniya wan ev ewa ku dawiyê kenekê kiriye dî cihê rêz û hurmetê ku li cem me jî me jî dî ku badîreke baş e ku lihevkirina mala Kurdî ji ber ku îro gelekî girîng e. Kurd bi hev du bikin. Lê mixabin tevî yanî heta niha ew partiyên ku digotin ofîsê me qedexe ne, hema hîna venegerîn û ofîsê xwe jî venekirin. Ji ber çi? Ji ber ku biryara wan xuya ye, yanî biryara pirik partiyan ne di destê wan de ye. Ku di destê wan de be wê roja piş wê vegerîna her kes wê karê xwe bikira û ofîsê xwe vekira. Aqoz girtiyên siyasî hene ev girtî jî vatine berdan mixabin wekî lev nekirin li ser vê pirsê. Çend derfet heye careke din DAIŞ serdest be li Sûriyê û Iraqê? Min got wek hêz û jimar kêm ketiye îro DAIŞ zeyîf ketiye lê kultura wan mêjûyê wan hîna heye. Feta ku tê de DAIŞ haytiyê dinyayê hîna li Sûriyê jî heye, li Iraqê jî heye û li Tirkiyê pirtir bûye. Yanî ew kultur, ew dayika ku DAIŞ aniyê dinyayê xistiye. Dîsa heye. Ev yek jî salekê û duduya û siya yanî jê re programek gerek e çawa mêjî were guhirtin. Ev mêjiyê ku di xewna de jiyanê dike, dixwaze milet vegere, misilman vegere berî 1400 sal çawa jiyan dikirin îro jiyan dikin. Ev mêjî dibê bê guhirtin. Ev yek jî jê re program gerek e, jê re wexit gerek e. Yanî dayîş dikane şeş mehê din yan salekî din yan du sal din carekî din vegere bi navekî din bi rengekî. Ber ku dayika xwe heye, motik heye. Em gihîştine dawiya bernamaya xwe birêz Sala. Fikra cenabê te, Kurd sala 2018 de çi bi dest xistin, çi vinda kirin, yanî şaşî û. serkeftinê yên herî berçav bi gorî te çi bûn gelo û pêşbîniya te pirsa Kurdî ji bo sala 2019 çi ye? Du tişt hene, tiştek girêdayî me Kurda mala Kurda va bi xwe û tiştek jî girêdayî dewlet û hêzên ku li ser axa Kurdistanê xwedî rol. Tiştê ku girêdayî me Kurda mixabin çi ye? Li yekrêziya Kurda ye, yekhelwestiya Kurda ye, mala Kurda ye. Ev yek di destê me de ye. Kurd kane li hevdu rûnin, diyaloga nav xwe xort bikin. Tiştekî, tiştê ku em tev di jêrî wê re didin re Kurd e, Kurdayetî ye, Kurdistan e. Divê ev yek diruşma me be. Di bin vê de em li hev bikin, em li hev rûnin. Tiştên ku ne wek hev em dibînin, belê partiyên Kurdî, em bên beşê sîvîl, Tev li hev dirûnin, diyaloga hundir a mala kurdî xort bibe. Yek ji şaşiyên ku em tê re derbas bûne mixabin, hevberke bûn, hevberkek jî dûrî yê din bû, hevberkek jî nêzîkî dewleteke dagirkerê Kurdistanê bû. Ev yek yanê sebebeke mezin bû ku kurdan tiştekî mezin bi dest nexist. Hêviya me ew e ku siyasetmedarên kurdî, partiyên kurdî di sala 2019 de hinkî ev jî Kanibin siyasetê bikin, em kanibin pirtirî terefekî re dan û standinê bikin, lê li pêşiya wî em kurd xwe bi xwe tu carî ji hevdu dûr nekevin. Bila em pir rengê me hebin, lê bila dengê me yek be. Yanê bila em pir reng bin, pir partî bin, lê bila dengê me, helwesta me yek be. Gelek spasiya te dikim û mala te ava birêz Saliş bo derfeta hevpêvînê, cenabê te re sihet û qewatê û serkeftinê dixwazim. Karê te jî pîroz e, destê te sax, mala te ava, em bimînin dostê hevdi û karibin bi hevdi re xizmetê mileta xwe bikin. Guhdarên ezîz, bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê RTZ karê xwe ya îroyîn temam kir. Mêvanê bernameyê siyasetmedar û endamê Partiyê Yekitî ya Demokratên Kurd li Sûriyê El-Ehde, endamê Desteya Siyasî ya Partiyê Birêz Selah Ilimdarî bû. Birêz Selah Ilimdarî ji bajarê Bonê ya welatê Almanyê ser xeta telefonê bû. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Tûrkî ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernameyeke din û mêvanekî din bimînin di nava xêr, xweşî û silametiyê de.